Mesela ecarata es'ar gelkî muxtilif bûye ji mesela ji ji berî ehdasa heya ana. Em îro wek zanin xelaek fahş çêbûye di beled de. Mesela ecarata yanî xelk giş yan esker in yan penaber in yan ema kesê xwediyê ê mentîqê bin. Dikaribe ji timanî bilmiyê kesî bê xwedî xanî ne. Yanî giş de mustecir in. Mesela va ecarata ino em ê bêjin çima debit tune ye ser es'ara. Es'arê xaniya mixtilif in. Îro şiqa ku piçkî muweceh be, kiriya wêna ma yuqarib ji 100 dolar heya 150 dolarî ev xelk didin kirê. Yani es'arek fahiş e. Em îro wek mekteb em nikarin debtê çêkin. Îro meselen ev şiqa a te ye, meselen tu diqarinî ino te şiqa kirî îro 6000 dolar texsî vê şiqê ye. Tu kirê ne mecbûr î yanî ji 100 dolar heya 125 dolar 150 dolarî tu ji xwe dib kirê. Debtik ji vî tiştî re lazim e wek îdara zatî yan reqabê li ser vî tiştî bisekine. Tehdîd ne ji cem me ye, ne ji cem kema katiba ye. Îro debit lazim e wek îdare, wek meselen îtîhad eqarî heye ê li ser mekatiba disekine. Meselen berî anaka ji me re digotin inu min e şiqe Xurfe bi 15 dolara dihesibandin. Yani ma yuqarib şiqe lazim bi 75 dolara bê hesibandin. Her xurfe meselen sê odeyê û mitbexe dihesibandin 15 15 dolar bû. Ê ana filitî ye. Yani wek mesela tu bêje feletan emnî çêbûye. Kes nema di. Ke wek es'arê keşiqa û es'arê xaniya enu biha bûye. A herî bilind wusta û siyahî ye. Muwezzefîn wusta siyahî evaya hersî nuqte derece yek e. Yani tê bihesibîne şiqa ji ber konê ewil heya di dua ji 200,000 dolar heya 300,000 dolar heye. Li siyahî. Kiriya wana ma yuqarib ji 400 heya 500 dolarî ev wesatî ye. Heger ki munezemat bin ji xwe ew bi hezara dirin. Wekî dî îca em ê bînin îca îca em ji siyahî dikevin îca xerbiyê de. Mesela xerbiyê em ê bêjin îca inxîfad heye îcbarî. Leno mentîqe ser mentîqe re ferq dike. Erê ew navê ye derketî siyahî. Mesela nuqta muwezzifa mesela muhendisan e, munezemat in, heyan e, ev tiştana ketin vê mentîqê de navê kirine siyahî. Ama ke mentîqa şe'bî, mentîqa şe'bî îca ev erzan in. Mesela îro em ê bêjin li xerbiyê şiqa îro a cahiz mesaheta yê 140 metro ji 50 heya 60,000 dolar tê firotin. Heya heftê 80,000 dolar tê firotin. Ma tebeqa wekî de li xerbiyê û xerbî hîzamê û bi hilêliyê de bi çilînê, bi 35anê, bi 45anê hesab. Ra mewad biha bûne şiqa el edim îro heqê wêna 40 45,000 dolar e. Sebeba yê çi? Sebeb me wek me got meabir giş hatin girtin û gumrik biha bû û mazot biha kirin. Mesela mazot îro ji 2000 çû meselen 75 senta çû 10000 dolar 10000 wereqê Sûrî. Esbabê giş ev in. Neqliyat biha ne, çemento û hesin biha ne, yedil amlê biha ye, necar biha ne. Ev cibarî ev terakumatana tên ser kê? Tên ser mêrkê mutehid mecbûr ew jî wê bihesibîne giş ser alî hasibê ino mitro tê ser wî nab çi. Yani îro em ê bêjin şiqe a el edim ma yuqarib ji 275 heya 300 dolarî ev mitra el edim ev tê firotin li ser ê mutehid. Yani heya digihê îca ê muwatin mesela şiqe îro el edim tê bi 35 hezara bikire 15 20 hezar 15 17 hezar dolar jî jê divê heya tu kiswe bike tu cahiz bike ser te çû 40 50 hezar dolar. Esbabê giş girêdayî mesela mewada ve. Yani ji ber wilo erd bihane. Mesela îro erd difiroşin ji bo xatirê got tehdata bînaya çêkin. Ev ev es'arana û ev terakumatana giş ser kêşê ser xelkê çêdibin. Ji ber ku mutehid wê ava bike ew jî îstîfada kê jê bike. Ê li ber dirin muwatin li ber dirin. Ê mêrkê feqîr ji xwe ew wî ji bîr bik ma dikiriya di ya ma her etrafa. Mesela em ê bêjin dawiya hilêliyê îca xelkê dest erdê ê xemer kirine ê goşxor li çolê du oda tê çê dikin mesela ji bo xatirê xwe bisteqirîne. Kiriya xaniya berî ehdasa jî û piştî ehdasa jî hinkî buhabûn çêbûyî netîca koçberiya got çê dibe û miletê got tê û xil xis mentiqa Qamişlo ji ber ku hinek aramî lê heye hinek istihkamî ji alî miletê me çê dibe netîca got taleb li ser xaniya çê dibe ji bo wilo yanî hinkî buhabûn çê dibe û bi rastî jî yanî xanîk ew şeqak sê xurfe û menafe bi 100 dolarî bi rastî jî gelek yanî zêdî taqa muwatinê zêdî îmkaniyatê muwatinê ev tişteya çêbûyî. Ji aliyê dê dê buhabûna xaniya xaniya erebî bi rastî gelkî buha bûne. Yani di mentiqa menê Qamişlo di cê ku hinkî. Rixbet li ser hebe yanî 200 metro erd dawa 100,000 dolar dikin. Bi rastî jî gelkî buha ye yanî evaya zêde ye. Netîca teleb li ser heye muteahid dişixulin digirin ew jî di eynî wextê de gavak dikirin û ava dikin şeqa jî buha dikin. Şeqe jî li gor gotiye gotin muteahid dibêjin ino mewad piştî ev deca elamî çêdibin û muabir tên girtin mewad hinkî tên bi zehmetî buhabûn jî çêdibe ew jî ew mewadê ku pêr pêr mazot jî esarê wê buhabûn ew jî tesîra xwe dike mewada hinkî bilind dike muteahid jî jê esarê şeqa bêtir buha dikin yanî mitura şeqê li hara xerîb meselen muedel ji 250 heya 300 dolarî elezim gava dibi cahiz teqrîben dor û dor 450 heya 500 dolarî şeqak 125 metro bi 55 hezara 50 hezarî heya 60 hezarî bi rastî jî gelekî buhabûn çêbûye yanî îmkaniyatê miletê me bi şikilhanê tune Ve şikil hanê gava insanekî yanî go ji xwe re malekê ava bike ew bizewicî ka wê çilo xanîkî bikire. Wê çilo wê çilo wê çilo bike yanî bi rastî jî îmkaniyat jêr divê. Ê bi rastî ev tiştana hene yanî em hêvî dikin go wez'a cûlo hinkî çêtir çêbibe. Ev hikûmetê me êk ana mewcûd in. Bi nerînekê wilo li miletê me binerin û karibin bibin alîkar bî miletê hanê û karibin tehekumê bi va tişta bikin nehên ku ev esara buha bin hink mewad daxin û hinkî çêtir be. Li me li mentiqa me pirî wê li menatiqê siyahê mentiqa siyahê û mentiqa xerbî bi rastî esar yanî muedel xaniyê xanîk sê xurfa menafe bi 100 dolarî dixe. Û li siyahê zêdî 100 dolarî jî dire 150 û 200 250 dolarî jî dire bi rastî buhayî û zêdî taqa motinê. Xwediyê şeqê şeqa xwe dihedî xwediyê xanî xanî xwe dihedîne. Yani gava ki talebê ser hebe meselen şeqa şeqa heye dibe kan ji bedela 100 dolarî bê ka 150 dolarî ew dihedî û kes tune muhaseba wî jî bike. Tev got qirarek ji îdara zatî derket berî çend sala derketin ino û hedidan seqfê wî jî hedidin ino sera şeqê a acar yani muedel adî 100,000 Soper bi 150,000 kesî îltîzam pê nekir û kesî hesab jî nexwest. Yani zanê pê gon mesela ana 100 dolarî tê tê kira şiqakê 100 dolarî jî û digirin û kes hesab kesî naxwaze. Muşkile û reqabê tide kes tineyî herêk bûye hur herêk di fikra xwe de azad û xwe bike. Hevlêliyê dawiya lêlê piştbû zamervan. Xwedê ez meselê esara belî berî ehdasa yanî esar jî piçikî dîsa hingî meselê biha bû meselê zirûfê meaşî meselê madî gelekî zehmet bû. Di va demê dawî de ji destpêkê de hevala qerar derxistin elasas inu şeqê îcar bê te fêm kir û gelekî musaeda milet bikin. Û bi rastî kes na dikir û kes na nedikirin. Û kes na tecawuz dikir di meselê uqûda de. Yanî heval qerar dixistin qerarata we pêk bû, baş bû, gelekî bû. Hinka dinefisandin hinka nedinefisandin. Li ba xwe hinka tecawuz dikir di meselê sera di eqda de mesela didanîn bîkun danî 50 dolarî demê kevn de 50 dolar bû te fêm kir datanî çiqas datanî 350 hezar. Ev giş meselê yani nebaşî bû. Di meselê îttîhad mekatba jî qerara xwe derxist bes mekatbê menê eqerata dest pê nedikirin va şirûta anî te kir û zurûfin meîşî yanî bi ser wextan gelekî zehmet bû û kesin evê me jî meselen evê di nav îdara zatî evê muwezif wana evê esayîş evê yepekî zurûfin wana gelekî gelekî zehmet bû. Ti meaşê pir zêde ji wana tune bû. Ev emkaniyatê hanê gelekî nebaşî bû. Di demê kevn de meselê esara pak bû, baş bû. Yani esarê wana baş bûn. Meselê mitra di şeqa de el-adim ew caz bin te esadê miheded ji war tune bû. Te fêm kir? Ji destpêkê de yani serê mitra û çaxî dame bi çi qasî? Mesela 200 dolar bû. Di mentiqe da, mentiqê xweşî û mentiqê nexweşî taban. Di mentiqê hara xerbî de yani mitro di wa dema digiya dor teqrîben teqrîben siqfê dawî ê herî dawî digiya dor 200 yani. Sed dolarî. Te fêm kir? Ema li qubile li aliyê şer'a kaziya lazgîn di wan de radê yanî li wê dekê mesaheta wa teqrîben meselen se'ra metrê wa li wê dekê şurê 150 bû 125 bû 135 bû va se'ra bû te fêm kir? Ema di va demên haka de bi rastî yanî yanî nayê sewrandin. Tişkî gelekî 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 biha bûye û ew bihabûna hanê jî meselê mewada ji dewra xwe dîze. Di meselê mewada dewra xwe tişkî ecêbê ecêb dîze. Mewad hemû tişt biha bûnin. Feqet çilo îca ew kesê ku bê bifiroşe mesela dibê wela xeyo mewad biha bûnin Xwedê şeqê xwe bi vê erzanbûnê em nadin. Ana şeqe neheqê wana bi 45 hezar dolar 50 hezar dolarê. Nimkir dibê min çilo bidim 100 dolarî. Têm kir. Dibê çilo bidin 100 dolarî. Ji alîkî jî nizan em ê çi bêjin yanî ka em ê çi bêjin. Meselê bihabûnê biha bûye. Meselê ana di mazotê de hîn nehatî xuya kirin naka. Ji me ke meselê eqarata de nehatî xuya kirin. Ama meselê mewada biha bûnin û eqarat jî biha bûnin. Yani tişkî layê tecewuz gelekî tişkî ecêb ecêb biha bûne. Ana serê mitral vê deke li hara xerbî çûnin ser 300 dolarî. Yani şeqa ku heqê wê na 110 mitro be dibê bi 45 hezar dolar. Ê wela alem feqîr in. Yani gelekî gelekî feqîr in. Ka bê çi bêjin yanî? Meselê meselê muhasebûnê bi Xwedê muhasebe nabe. Bes kêmanî ji me jî çê çê du bi rastî. Yani îttîhad maka dibe eqarata qerar derxistin ser meselê şeqa kes tecawuz neke zêde nedike û çê nabe di uqûdê xwe jî wilo deyne te fêm kir. Yani pê nelîzî yanî. Ê bi Xwedê şaştî ji me jî û kêmanî ji me jî û ji wa jî heye. Ji wa çilo yê tu muhaseba pir zêde tune yanî. Û kesin tên mesela ji war dibêjê tu bê wela bi 150 dolarî tu xem nake ez ê bikirim. Ma çilo bikim ez li erdê mam. Û milet xwe gelekî feqîr e. Divê alîkarî bê kirin. Divê muhasebe bê kirin. Divê îdara zadî ser vî tiştî bisekine.